Merheba ji we hemûyan re. Gelî civaka Kurdistan ez vî vîdeoya hanê li seba ez Kurdî qise dikim. Seba Serok Mazlûm Abdî, Serok İlham Ehmed, Serok Salih Müslüm evî vîdeoya min bi çi şeklê bigihîne destê wana hûn mutlaqa bigihîne destê wana ez ji we hêvîdar im. Ji we ricayê min ev e. Niha birayê Mazlûm, xwişka İlhan, birayê Salih Müslüm ez Erdogan Erdogan min nas dike, ez Erdogan ji bavê Erdogan çêtir nas dikim. Erdogan me rind dizane, ez 30 sal dewleta Tirk da xebitîm. Qodê dewleta Tirk dizanim, yanî Tirk tune ye. Li ortê Tirk tune ye, dewlet dewleta Tirkan nîne, eleqa kesî pê tune tev devşirme ne. Erdogan terefek wî Yahûdî ye, terefek wî Rom e. Devlet Bahçelî Êrmenî ye. Ez sulala wan teva peyder peytev dizanim. Yek merifekî wana ji wana eva 40 sal e kes dernekete pêşiya min nego em di televîzyonek de di radyoyek de qesekin nehatine pêşiya min. Ija peyvê ku ez ji we re evî dibêjim îro li Kurdistanê li Anatolyayê li Orta Doğuyê herba yekîn dewam dike. Hê xilas nebiye. Herba duduya li Ewropayê xilas bû, herba yekîn hê li Kurdistanê dewam dike. Evî kî xurt be li ser hemdê xwe be ew ê qazanç bike. Ew ê here pêşva. Tişta ku ez ji we re evî qise dikim Mustafa Kemal bi çi qiseyê anîne coğrafyayê anha Colanî jî Erdogan jî eynî bi wan qise anîne coğrafyayê merifê wan in. Ama tu feyda wan tune sadece ku em li piya bisekinin. Li piya bisekinin. Niha Erdogan Tom Barak bi pera anî hate coğrafyayê. Tom Barak niha ketiyê Colanî digerîne Mustafa Kemal ça milletvekiliyê xwe hejmariya wî dikir eynî bi pîlanê bi projeyê eynî bi wî avayê Colanî niha milletvekiliya hejmara wî dike. Hejmara wî dike tişta ku bimîne li ser piya bimînin li Tirkiyeyê ji xwe kesê ku bawerî bi Erdogan bike êdî zêde nemaye. Ew ê ku bawerî pê tînin ew jî birçîne seba pera seba tişta li pey ne. Erdogan bi qasê dünyayê perê Tirkiyeyê derxistiye derva, perê Kurda derxistiye derva bi Kurda jî dileyîze. Erdogan aşîtî nayne, tiştek wisa tune. Destê Erdogan da nîne ku Erdogan aşîtî bîne were. Destê İngiliza da ye, Erdogan waliyê İngiliza ye. Eger ku hûn dikarin bi şeklekî bi şeklekî diaspora Kurda li İngiltereyê mezin e, bila herin ziyaret bikin û bêjin bi wî avayê em dixwazin ku eva yekîtiya me çar parça Kurdistanê gereke ev duwar ji arê rabin. Em van duwara qebûl nakin. Yani gava ku tu çek daynî, gava ku te mehrûm bikin, te hildane bindest, birayê Mazlûm te hildane bindest, başûr ji wan re benîştekî nerm e. Zû Hakan Fidan kurê qehpê ye, merfekî temîz nîne. Kurmê darê ye, dijminê miletê xwe ye. Eva ça Bedirxan Beg ku behs dikir cisnê kewê ye. Ancak gereke serê wî were jêkirin, paşê aqilê wî were serê wî, aqil di serî de tune, tişte wisa tune. Oca ew Hakan Fidan çû niha ê ku heştî şabî li Iraqê hişte li ser piya Hakan Fidan bû. Lîderê ew kê IŞİDê Erdogan e. Yardımcıyê wî Hakan Fidan e, Colanî ye, İbrahim Kalın e. Ez vana tev anhal Almanyayê me, ez tev dizanim. Bila uluslararası mehkemesiyekî bira rê bidin em vekin. Bila bi çi avayê tiştek wisa tune ye ez bi tûnê anha li vê derê li vê çiqas gelê Ewropa liya heye ez ji wan re jî dibêjim yanî. Ez twîta davêjim ji hemûya re eynî rojê de twîta min qapat dikin. Ji bo wî Mustafa Kemal qatîlê Kurda bû. Em Kemalîzmê qebûl nakin, em demokrasiyê qebûl dikin. Ew yönetima ku te li cî kiriye li Rojavayê yönetimekî delal e. Her kes bi xwe bi xwe were ser hemdê xwe, her kes li ser meclisa xwe xwe îdare ke. Anha li vê derê jî li Almanya Federal e eynî bi wî avayê ye. Ji bo wî çiqas dewletê Ewropayê heye destê xwe jê neguhirin û îrtibata we bi Ewropa Birliyê re bira hebe, îrtibata we bi dewlet qurumiyê Amerîka re bila hebe û gereke çiqas li Amerîkayê de xebatkarê Kurda hebin tev bi dewlet qurumiyê Amerîka re bira îrtibata wan gereke dewam bike. Ez sadece evî dibêjim, evî dibêjim dewlet dewleta Tirkan nîne. Tirk tine li ortê, Tirk li irqa Tirkê diye, irqek tine, Turkmen li wê derê di Tirkiyeyê de 7% e, ew jî hijmara Îngiliz a yanî 7% e yek Tirkekî anha di yönetimê de tine ye. Yönetima Tirkiyeyê de. Îca evan derekê hanê gereke ji ortê rabin. Îngiliz ra em ê evî bi Îngiliz bidine qebûlkirinê. Îngiliz niha dibê ez min navê dereka teva xistiye Tirk, min Tirkê xistiye ciyê dîn, xistiye ciyê Îslamê. Dibê min kelîma Tirkê xistiye ciyê dînê, ciyê Îslamê. Gereke ê ku dibêje ez Misliman im ku şeref namûsa wî heye, gereke ew jî bizvire ser hemdê xwe. Her tişt li ortê ye. Niha em dijminê kesî nînin ama ê ku bi me re dijmintî dike gerek em nas bikin. Em bizanbin. Ewanê dinê li dev dora heşa hizûra we ehmeq in, tiştek nizanin îşê Kurda tune ye. Bira li pişt peyê Erdogan in, peyê Hakan Fîdan in, şû bû filan bêfan biqetin. Peyvê Öcalan eleqa we pê tune ye. Peyvê Öcalan yanî demokratîkleşme li Tirkiyeyê çê nabe, li Îranê çê nabe tişte wisa tune ye. Ji wir pêva nakin Îngiliz açix açix çin diçin ji Trump re hildan gotin em ê li wê derê tek adam rejimî kullanmış kin gotin. Em ê tek merifekî bîne ser yanî îzin nadin. Ji bo wî hûn bi Ewropa Birliyê re hûn ê hereket bikin, li xurt bimînin, li piya bimînin û çiqas zilamê Amerîka ji bo re heye dixebitin wana jî ew nekin mücadele xwe jî bi IŞİD'ê re bikin. Ama serokê IŞİD'ê Erdogan e yanî. Evî hûn bizamin Îngiliz dizane ku Erdogan e. Ez li Mêrdînê bûm li her derê dinyayê tev berav kirin çiqas ew qatîl matîlê her dewletê hildan anîn hatin ew ka çiftlika rehmî qoşta derbasê Sûriyeyê kirin. Em tev hevdu nas dikin. Ez çûme derê Erdogan, Erdogan bi min re xeber neda yanî. Ji bo wî digot ez ê xûna hê nebûbû hê belediye başkaniyê Stenbolê digot ez ê xûna Kurdistanê bidime sekanê. Ama rehmetiyê Erbakan hilda got eva got qatîl e got eva eva tev evê mala her kesê xerak e got. Kesî pê bawerî nekir. Evî rica min ji we ew e li ser piya bimînin. Serok Abdullah Öcalan dixapînin tiştek wisa tune ye û bi xeberdara xeberdana kesî nekin. Ricayê min ji we ew e û li ser piya sadece li ser piya bisekinin. Ez ji we hemûya re hêvîdar im evî vîdeoya min biherim bigihîne xwişka Îlham Ehmed bigihîne Serok Mazlum Abdî, Serok Salih Müslüm bira tev guhdarî kin ji we hemûya re silav rêz roj baş.